Komelgeha Xenkê ku pitiş pênc sal e Civata Parêzgeha Duhok rezamendî li ser nehiyabûna wê daye lê ta niha jî nekeftê di warê cêbicêkirinê de ye û ta niha jî gelek gerekên Xenkê li kolanên gundekî diçin. Serokê Bajarvêya Xenkê û hawlatiyên wê jî dibêjin nehiyabûna Xenkê dê gelek gorankariya çêket. Her kar her guherîneka kargerî hebit li xangê bête kirin kî di mesleheta vî miletî de ye. Ev e berî çend salek wekî te gotî amaje pê hatiye kirine ku bite nahiye bes heta niha nehatiye tenfîzkirine. Em hêvîdar in bête tenfîzkirin ji ber çê çinkî gelek xedemat û daîreyê têne vêrê. Yek giring e yanî ke xankê bite Nehye çûnga ser avê ye û cê xizmetgozarî jî hewcê xizmetgozariyê ser avê wan û cê siyahetê ye û proje o bêne xankê û heke bû nehye jî li vê derê gele daîreyê zav bin ke wekî daîra etfayê zav be, daîra nifûsê û ewê dîwan xizmetgozarî û îşallah bo giringiya ev ya xankê bite nehye ya Alem jî gelekê wekî dibêjin ê pêşol kit û gelekê teîn bin û gelekê mistefad bin. Qaymeqamê qeza Semêlê jî dibêjit, piştî pesendkirina îdara serbixwe Zaxo, nehiyabûna Xankê jî dişte di warê cêbicêkirinê de. Diya hatibî kirinê pêşniyar, tabî Meclisa Muhafizê deng li ser dabî hate bilindkirinê bo Encûmenî Wezîran. Belê ji ber egerê di qeyranan darayî ew meşakilê peyda bîne we dîsa bi taybetî ev salê dûmahîkê ev peta korona ku Kurdistan hemî çi dibêjin bi xwe vegirt û dinya hemî şelel ê xist hemî şûlî hemî jiyanê ev îcraate nehatin kirinê. Ev biryarê di vê dûmahîkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dane bû hem Zaxo wekû îdareka serbixwe ragehande hem Soran. Diyar e bername hebî nahiyek ya me nahiya Batîlê bêxin ser îdara serbixwe ya Zaxo. Daxwaz kargeriya parêzgehê kirin ku li vêrê çend nahiyeka zêde bikin. Komelgeha Xenkê ser bi qeza Sêmelê ve ku nêzîkî 24,000 hewlatiyan li cin û 15 gunda bi xwe ve digirin. Pitêriya daniştiyê Xenkê ji Kurdên Êzdî ne. Li gor gotina xelkê Xenkê, biryara nehiyebûna Xenkê dê ji hemû rûwekî ve qeza jê gehînta akinciyên wê deverê. Şêrwan Xidir Kursa News, Xenkê.